rastiya hanî di fikrê me de bi rengekî gelekî mezin xuya bê. Xweda dixwazî em bi hişê xwe hişyar bin. Xweda dizanê ku em însan di heyata xwe de em bi hewceyî têkiliyan in, bi hewceyî elaqatan in. Însan di heyata xwe de bi hewceyî însan e. Însan bi hewceyî însanekî din e di heyata wî de ku hebê, ev însanê hanê hem alîkar bê bi wî re, hem wî bişidînê di heyata wî de, hem pesnahiya wî bidê, hem jî jê hez bikê, hem jî ku alîkar bê pê re di tengasiyên jiyana wî de. Xuda dizanê ku însan bi hewceyî têkiliyan e. Xuda dizanê însan bi hewceyî elaqata ye. Însan bi hewceyê ku kesek pê re hebê, pê re bidê û bistînê. Di jiyana xwe de pê re kar bikê. Ji hev hez bikin, bi hev re bidin û bistînin, alîkariya hevdu bikin. Hev bişidînin, pesnahiya hev bidin, dilovaniyê li hev bikin. Xweda dizanê ev tiştê hanê însan gelekî bi hewceyê wê ye. Xweda dizanê jî û em jî dizanin ji ber ku di heyata xwe de, di tecrîba xwe di heyatê de em dizanin ino însan nikarê li ser sozê xwe bi însan re bimînê. Însan nikare dema ku ji te re bêjî ez ê te jin û mêr. Pir caran nikarin bi hev re berdewam bikin heya dawiya jiyana xwe. Nikarin. Soz dan em ê bi hev re bimînin heya dawiya dinyayê. Soz dan lê belê zirûfê di dinyayê de, tiştê di dinyayê de çêbûn, tiştê di navbera wan de çêbûn nehişt ku bigihên dawî. Navbera te û kîja însanekî hebê. He heta di karê te de tu soz didî ez ê di vî karê de bimînim heya ez li vê heyatê bim. Dawî tu dibînê piştî salek, di do, sisê, te dî ku tu nikarîbû bimînî heya dawî te ji dev karê xwe berda, te karê xwe sekinand, te soz dabû. Te soz, jin û mêr soz bi hev re dan. Te di karê xwe de soz da. Tu ji zarokê xwe re pir cara soz didê, ez ê bi te re bim di hemû tengasiyên te de. Pir cara jê zehmetiya jiyanê Ka berpirsiyariya jiyanê a ku li te bar kiriye, yanî mesûliyeta ku heyatê li te bar kiriye, nahêlê ku tu karîbê li ser soza xwe bî. Xweda van tiştan dizanê. Em jî di tecrîba xwe di heyatê de em van tiştan dibînin. Lê ji ber ku Xweda ji me hez dike. Di Încîla Yuhenna de dibêje çimkî Xweda evqas pir ji dinyayê hez kir. Xweda pir ji dinyayê hez dike. Pir ji însana hez dike. Çi kir? Lawê xwe yê tenê da ji bo çi? Da ku di berê însan de ji ber ku Xweda ji însan hez dike, Xweda di xwe di berê însan de can fida kir. Em bi kurdî dibêjin Xweda. Yanî wî Xweda însan. Xwe ji bo însan can fida kir. Çima? Ji ber ku jê hez dike. Û li eno Xweda ji însan hez dike, naxwazî însan bi tenê bimîne. Te dilê xwe daye de. Ma te dilê xwe daye lê ji bo çi? Te dilê xwe daye û ew ê dilê te ê ku te daye de Xweda dibêje dibê ez û bav em ê bên û malekê li ba wî çêkin. Nasna indehu menzilen. Yanî Xweda Kitêba Pîroz dibêje dibê ma hûn nizanin ku bedena we perestegeha Rihê Pîroz e? Yanî cismê te, cesedê te heykel e ji bo Rihê Xwedê, perestegeha Rihê Pîroz e. Yanî Xweda bi te re ye. Di vê mehê de dinya tev li benda vê cejnê ye. Cejna rojbûna Xudanê Îsa Mesîh e. Mîlad Yesû el-Mesîh. Çima? Ji xwe jî ew ne roja taybet e, ne roja ya rastî ye ku Îsa Mesîh tê de çêbû, lê belê nîşanek e. Em di vê rojê de îhtîfal dikin bi rojbûna Xudan Îsa Mesîh. Dinya tev li benda wê ye. Çima Îsa Mesîh hat dinyayê? Ji ber ku ji me hez dike. Ji bo ku ji te re bêje tu ne bi tenê yî. Ez te bi tenê nahêlim. Tu carî Xudan nahêlê, naxwaze ku te bi tenê bimîne. Haceta ji ber ku dinya xerab e, ji ber ku dinya zilmîtî tê de heye, ji ber ku însan nikare li ser soza xwe bimîne, Xwedan va rastiya dizanê, ji ber vê yekê Xwedan naxwaze ku însan bi tenê bimîne. Xwedan dizanê haceta te heye. Haceta te heye û kesek bi te re bê. Haceta te heye elaqatê te hebin. Haceta te heye însan di heyata te de hebin. Tu nikarî însan nikarî bi tena xwe heyata xwe derbas bikî. Tu nikarî. Xweda ziman dayî te ku tu biaxivî ne ji bo ku tu bi tenê bimînî. Xwedan çav dane te ku ne ji bo ku tu bi tenê bimînî. Xwedan fikir daye te ne ji bo ku ev fikir ji te tenê re bimînî. Însan ne din hene bi hewceyî fikrê te ne, bi hewceyî zanebûna te ne, bi hewceyî xibreta te ne di jiyanê de, di tişta de da ku tu alîkar bê bi wan. Xweda dizanê van tiştê hene. Ji ber ku însan me got nikarê li ser sozê xwe bimînê, Xwedan dilê te xwest. Dilê te xwest ku tu bidiyê de hem ku te xelas bikê û hem jî ji bo gelek tiştên din em îro ser wan biştexilin. Xwedan dilê te xwest ku tu dilê xwe bidiyê de xelasiyê bidê te, tu ji tu ji tu ji cehnemê xelas bibê, jiyana herheyiyê bidê te û piştî wê jî tu bi tenê nemînê. Xwedan te xelas kir, jiyana herheyiyê da te. Lê belê di vê heyatê de, di vê jiyanê de ka ez ê çi bikim? Ez bi hewceyî însan me ku bi min re bin. Ez bi hewceyî ku ez bi hewceyî eleqata me. Ez bi hewceyî ku bi kesna re bidim û bistînim. Xwedan dibêje te tu ne bi tenê yî. Ji vê nuqta hanê de Xwedan dixwaze rastîn hene, Xwedan dixwaze em qenc fêm bikin. Em bibînin, bi çavê xwe em wa bibînin. Em wa ji bîr nekin. Ev rastiyê hanê, hadihi l-heqaiq, ev rastiyê hanê di fikrê me de bimînin, li ber çavê me bimînin. Xweda dixwazê ji min û te re bêjê em ew mirovê ku me dil daye Xweda, me baweriya xwe bi Îsa Mesîh aniye, ê ku em bûne zarokê Xwedan. Xwedan dixwazê ev rastiyê hanê li ber çavê me bin. Xweda dixwazê ji me re bêje ew di her wextî de bi me re ye û ti carî ji dev me bernadê û ti carî me nahêlê. Dibê heta lew ku dayîk ji dev zaroka xwe yê bi şîr berdê, ez ji dev te bernadim û te nahêlim. Rastiya ewil a ku Xwedan dixwazê zarokê wî zanîbin, ji me re dibêje di di pirtûka Yeşûa de beşa yekê û ayeta pênca, Çawa ku ez bi Mûsa re bûm, wisa jî ez ê bi te re bim. Ez te ez te bernadim û te nahêlim. Vê sozekê, vê sozê didê te Xwedan. Xwedan vê sozê didê te dibê wek ku ez bi Mûsa re bûm, ez ê bi te re bim. Ez te bernadim û ez te nahêlim. Îsa Mesîh ji me re di Încîla Metta de dibêjê beşa 28an ayeta bîsta dibêjê Vaye ez her dem û heta dawiya dinyayê bi we re me. Herdem û heta dawiya dinyayê ez bi we re me. Xudan dixwazê ji me re bêjê, Xuda her dem bi me re ye. Her dem! Kîja wextî bê, ew bi te re ye. Rastiya di dua a ku Xuda dixwazê ji te re bide xuyakirin. Zebûra 26an ayeta 19 ji me re dibêje, Xudanê ku her roj Xudanê ku her roj barê me radike. Her roj barê me radike. Ev Xudayê ê ku her roj Xuda dixwaze tu vê rastiyê fêm bikî, her roj tu di fikrê Xuda de yî. Her roj Xuda bi te difikirê. Her roj Xuda bi te meşgûl e. Her roj Xweda barê te radikê. Bike fikrê xwe de her sibih dema tu çavê xwe ji xewê vekê, bike fikrê xwe de ev roja ku tê derbas bikê çiqasî zehmet bê, çiqas meşakilê wê hebin, çiqas astengiyê wê hebin, Xweda rakiriye, Xweda berê ji te re vekiriye. Xweda berê barê te rakiriye. Hesîba. Bera dilê te bi şabûn bê, dilşa be. Zanîbe barê te çiqas hebe, barê te çiqas giran bê, Xudan li ser te rakiriye. Soza wî ji te re. Ew her roj bi te meşgûl e, bi te difikirê, barê te radikê. Bara xwe bidî de her roj. Me got her dem, dûv re her roj Xweda bi te difikirê, barê te her roj dixwazê Xweda ji te re bidê xuyakirin û te bidê fêmkirin barê te çiqas zehmet bê, giran bê, bi barê te ji ser te rakiriye ji ber ku te dil daye min. Rastiya a sisiyan jî Xweda dixwazê zarokê wî pê zanîbin. Nameya Salonîkî a di diyan û beşa sisiya ayeta sisiya. Ji me re dibêjê Xudan dilsoz e, Allah emîn. Xudan dilsoz e, wê çi bike? Dibê ew ê we hêzdar bike û wê wê we. Ji yê xerab biparêzî. Huwe yuthabbitakum, huwe yuqawwikum we yahfazakum mineşşirîr. Her roj Xwedan dixwazê vêre dibê ew çavê wî li ser te ye. Çavê wî li ser te ye. Bala xwe bidî de ew di her wextî de bi te re ye. Her roj bi te difikirê, barê te radikê, hêzê didê te û çavê wî li ser te ye. Çavê wî li ser te ye di her saetekê de. Her saet, her saet çavê wî li ser te ye. Wek yekî ku tiştekî wî pir hêja hebe û her saet lê dinerê, her saet lê dinerê. An jî dilbenda kesekî pir ezîz li ser dilê te, kesek pir ezîz li ser dilê te heye, her te her saet li saetê dinerê. Her saetek te dibê yala saetek ma, pênc saet ma, çar saet ma, sê saet ma, te her saet Çavê te li ser wî ye, tu lê dinerî. Rastiya ku Xweda dixwazê tu zanîbî, ew dixwazê hêzê bidê te ji bo tengasiyên jiyanê, ji bo zehmetiya jiyanê, zehmetiya roja te, zehmetiya saetê ku tê tê de derbas bibê, Xweda dixwazê hêzê bidê te û Xweda dixwazê vê vê rastiya hanê bike serê te de. Îblîs Dixwaze te bixînê. Îblîs dixwaze te bişkînê. Îblîs dixwaze te bêşînê. Îblîs dixwaze te birevînê ji Xudanê Îsa Mesîh. Lê Xudan te jê diparêzê. Xudan te te ji tecrîbê diparêzê. Xudan te ji yê xerab, ji Îblîs diparêzê. Rastiya çara jî Xudan dixwaze ji te re bidê xuyakirin. Di nameya Petros ya yekemîn de beşa pênca ayeta hefta dibêje, Hemû xemên xwe Bavêjin ser wî. Çima? Çimkî ew xema we dixwe. Kesekî din xema te naxwe. Ew xema we dixwe. Însan soz da yê xema te bixwe. Rojek dido, salek dido, dawî ew însan bi xwe xemê wî hene. Lê Xudan Îsa Mesîh sozê didê te. Xudan Îsa Mesîh dixwaze ji te re bidê xuyakirin. Vê rastiyê tu fêm bikî. Ew xema te dixwe. Ew xema te dixwe. Ew xema te radike. Kengî? Di her deqa de. Her deqa. Her tim bi te re di her roj bi te difikirê, barê te radike. Her saet Ew çavê wî li ser te ye, her deqa ew xema te dixwe. Her deqa. Dê û bav her deqa xema zarokê xwe naxwin. Lê Xudan Îsa Mesîh her deqa ew xema te dixwe. Rastiya pênca jî dixwaze ji te re bidê xuyakirin, Xudan ji te hez dike. Hezkirina Xudan ji te re Ne ji bo rojekê ye û ne ji bo heftiyekê ye û ne ji bo mehek û salekê ye, lê belê hezkirina wî di pirtûka Irmiya de em dixwînin, beşa 31 û ayeta sisiyan dibêje, Bi hezkirineke herheyî, mehabbeten ebediyye, bi hezkirineke herheyî min ji te hez kir, ji te, navê Xwedê dûr de. Bi hezkirineke herheyî min ji te hez kir. Piştî wê çi kir? Dibê ji ber vêya min dilovanî ji te re hêla. Mehabbeten ebediyeten ehbebtu. Lizalike edemtu leke rehme. Ev soza Xwedan ji te re ye. Her tim bi te re ye. Her roj bi te difikirê, her saet çavê wî li ser te ye, her deqa xema te dixwe. Xwedan dixwaze vê sozê, vê vê rastiyê ji te bide xuyakirin. Hezkirina wî ji bo te, ji bo her saniyekê hezkirina wî heye. Hezkirina Xwedan di her saniyekê de ji bo te amade ye. Mehebbeten ebedî ye, bi hezkirineke herheyî min ji te hez kir. Tu ne bi tenê yî. Tu ne bi tenê yî. Ev rastî hanê em mirov gelekî bi hewceyî wê ne ku em ji bîr nekin. Jiyan her tim ji me re namînê. Însan her tim ji te ji te re namînê. Însan hege her tim bi te re bê jî di her tiştî de nikare bi te re alîkar bê. Xudan dibêjê ez bi te re me. Ku dayik ji dev zaroka xwe bi şîr berde ez ji dev te bernadim. Xudan dibêje dibê vaye ez bi we re me hemû rojê dinyayê. Heta dawiya dinyayê ez bi we re me. Di hemû rojan de ez bi we re me. Xudan her roj bi te difikirî. Her saet çavê wî ser te ye. Her deqa xema te dixwe. Hezkirina wî ji te re ji bo her saniyekê heye. Hezkirina wî ji te re ji bo her wextî heye. Bi hezkirineke her heyî min ji te hez kir. Çiqasî însan ji te hez bike, ti carî nikarî însan bimîne her dawiya dinyayê ji te hez bike. Û bi hezkirina Xwedan bi wî rengê hezkirinê ê ku Xwedan pê ji te hez kiriye, însan nikare ji te hez bike. Mesîh got, Hezkirinek ji vê meztir tune ye. Kîjan ya Xwedan? Ku ku însan, ku mirov canê xwe ji bo hezkiriyên xwe bide. Leyse hunak mehabbe a'zam min hadihi. En yebzile el-insan nefsehu min ecli ahibbaihi. Ti carî ev hezkirina Xuda. Xudan got ji hev û din hez bikin. Çawa ya Xudan em ê ji hev hez bikin? Got mîna ku min ji we hez kir. Ma ma Mesîh çawa ji me hez kir? Îsa Mesîh bû beden û xwe ji bo me can fida kir û ji nav miriya rabû. Bi vê hezkirinê Xudan ji me hez kir. Ji ber vê yekê Xwedan dixwazî ev rastiyê hanê timî li ber çavê zarokên wî bin. Zarokên wî gerek ev hez ev rastiyê hanê timî di fikrê me de bin, li ber çavê me bin, di dilê me de bin, di xwîna me de bin. Dema ku bi vî rengî em bi Xwedayê xwe bifikirin û em Xwedayê xwe bi vî rengî nas bikin, ti carî em naşkin. Ti carî em di baweriya xwe de ji Xwedan nawestin. Hezkirina me ji aliyê Xwedan de sar nabe. Ti carî. Her roj dema ku em çavê xwe ji xewa xwe vekin, yê ew dilşabûn li ba me hebe. Yê ew hêz li ba me hebe. Çima? Xwedan barê vê rojê tev Xwedan ser me re kiriye. Çiqasî zehmet be. Çiqasî tengasî tê de hebin, çiqasî barê wê giran bê, Xudan ji bi ew bar ser te rakiriye. Xudan ew bar ji ser te rakiriye. Ji ber ku ji te hez dike, ji ber ku te dil daye te, tenê ji ber ku te dilê xwe daye te. Bes. Te dilê xwe daye te, wî te kir lawê xwe, te kir qîza xwe. Ji te re bû bav, ji te re bû şivan, ji te re bû dost, heval. Û sozan didê te. Îcar ji ber ku te tenê dilê xwe dayê te, îcar sozê Xwedan ji te re, îcar were bixwîne û were bibîne. Xwedan her tim bi te re ye. Gerek tu zanî bê madem te dilê xwe dayê Îsa Mesîh, îcar tu ne bi tenê yî. Ew her tim bi te re ye. Her roj, her saet, her deqa, her saniya Xwedan bi te re ye. Îcar tu bi tenê namînî. Ez dua dikim û hêvî dikim ku sozê Xweda ê ku îro ji te re dan xuyakirin ti carî tu ji bîr nekî. Di fikrê te de bera bimînî. Ji zarokên xwe re bêje. Ji zarokên xwe re van rastiyan bide xuyakirin bera ji bîr nekin. Wek ku Xwedan bi te re ye, bi zarokê te re ye jî. Ji wan re van gotina bêje. Bêje zarokê xwe, Bera vê rast van rastiya fêm bikin, Xudan bi te re ye. Di tariyê de zarok ditirsin. Jê re bêje, Xudan bi te re ye, Îsa Mesîh di dilê te de ye, bi te re ye. Xudan bi te difikirê. Her roj barê te radikê. Her deqa xema te dixwê. Hezkirina wî ji bo te ji her saniyekê re heye. Ti carî ji dest te bernade. Ew bav e. Ew şivan e, bavekî qenc e. Îsa Mesîh got, Dema hûn li mê bikin, wisa bêjin, Bavê me yê ezman e. Bav e. Bavekî wek wî tune ye. Xwedakî wek wî tune ye. Xwedakî hêja ye, dost e, heval e, rêber e. Van rastiya ji bîr neke. Madem tu zaroka wî, madem tu qîza wî, tu layê wî, van rastiya ji Xwedayê xwe bigire û têke dilê xwe de, têke fikrê xwe de. Û ji ber van rastiyê hanê Xwedayê te hêja ye got pesnahiyeke gelekî mezin bideyê te. Tu dilê xwe de pesnahiya wî bikî. Ser zimanê xwe tu pesnahiya Xudan Îsa Mesîh bikî. Ji ber ku hêja ye, liyaqî wî ye. Layîqî Xwedayê me ye. Layîqî wî ye got pesnahiya wî bidê, tu navê wî pîroz bikî. Tu jê re bidê çapka, tu jê re bidê lîlî. Xudan hêja ye. Amîn. Halêlûya. Were bi hev re ji wiya bisekinin. Em pesnahiya Xwedayê xwe bikin. Spasiya Xwedayê xwe bikin. Ji kûrahiya dilê xwe de em spasiya wî Xwedayê bikin. Em navê wî pîroz bikin. Xwedayê ê ku ji dev te bernadê. Xwedayê ê ku te îhmal nake, te nawerdê. Te bi tenê nahêlê. Xwedayê ê ku çavê wî li ser te ye. Her roj bi te difikirê. Ya Xudan, em ne hêja ne. Em ne hêja ne ya Xudan ku tu, Xwedayê erd û ezman, tu her roj bi me bifikirê. Tu her saet çavê te li me bê. Her deqe tu xema me bixwî. Em kî ne ya Xudan heya ku her deqe tu xema me bixwî. Em kî ne ku tê her roj barê me rake ya Xudan, barê her saeteke ku em di roja xwe de derbas bikin, tê barê wê saetê rake ya Xudan. Ma em kî ne? Me çi kiriye hey Xudan? Tenê me dil da te. Em te pîroz dikin hey Xudan, çimkî tu hêja yî. Tu hêja yî hey Xudan navê te bilind bibe. Tu hêja yî pesnahî tenê ji te re be hey Xudan. Ji ber vê yeka hanê hey Xwedayê min zarokê te îro bi hev re civiyan. Da ku ji te re bêjin tu hêja yî bavê me hey Xudan. Tu hêja yî bavê me hêja. Tu hêja yî Xwedayê me pîroz. Tu hêja yî Xudan Îsa Mesîh. Em pesnahiya te didin. Em navê te bilind dikin, navê te pîroz dikin. Gelek spas ya Xudan ji bo van rastiyê ku îro te ji me re da xuyakirin. Bira navê te pîroz bê di jiyana me de hem jî di riya jiyana me re hey Xuda min. Ez xwişk û birayên xwe dikim nav destê te de hey Xudayê min. Wan yek bi yek pîroz bike. Di riya wan re Xudan karê xwe yê mezin di riya wan re bike. Daxwaziya xwe, plana xwe ya Xudan ji bo jiyana me tevan bîne cih. Zarokên me jî em wan teslîmî te dikin hey Xudan. Em dua dikin ku zarokên me bi te pîroz bibin, bi te jiyana xwe derbas bikin. Bi hêza rihê te yê pîroz ya Xudan rojên xwe, jiyana xwe, karê jiyana xwe tevî derbas bikin hey Xwedayê min. Bi serbilindayî, bi serkeftin jiyana xwe tevî derbas bikin hey Xudan. Û timî di fikrê wan de bê ew ne bi tenê ne. Ti Xudan Îsa Mesîh her tim tu bi wan re yî û tu bi me re yî jî hey Xudan. Bela navê te pîroz bê, çimkî her tim hey Xudan ti dengê zarokên xwe dibîsê û tu pêk tînê. Bila rûmet û hurmet ji te re bê hey Xudan Îsa Mesîh. Nemeta Xudan Îsa, hezkirina Bavê me yê ezman û beşdariya Rihê Pîroz bi me hemiya re bê û di jiyana me de bidomînê. Û gelê Xudan tev dibêjê, Emîn. Emîn.